شیرۆڤەکردنا مەسەلا عەردەی قەنج و نەقەنج مارقۆس 4 عیسا ji wan re got ma hûn wê meselê fêm nakin, naxwe hûn ê çawa hemû mesela fêm bikin. Cotkar peyvê diçînê yên li tenîşta rê, ew cihê ku peyv lê hatiye çandin ew in, ku dibihîzin lê di cih de iblîs tê û peyvê ji dilê wan dertîne. Yên li ser erdê kevirî hatine çandin jî ew in, ku gava peyvê dibihîzin di cih de bi şahî wê qebûl dikin, lê ji ber ku raya wan tune ew tenê demeke kur dimînin. Dema ku ji bo peyvên cifa û tengahiyê dibînin zû ji rê derdikevin. Û yê di nav stiriya dahatiya çandin ew in, ku peyvê dibihîzin lê xema vê dinyayê û xapandina dewlemendiyê û xwestina tiştên din dikevin navê û peyvê difetisînin û peyv bêber dimîne. Û yên di erdê qenc de hatine çandin ew in, ku peyvê dibihîzin qebûl dikin hinek sî, hinek şêst û hinek jî 100 qatî berdidin. Pirtûka pîroz, Encîl, Silav û Rêz, xwişk û birayên hêja.